Navendên Piştgiriya Malbat û Perwerdeyiya Gel a Midyatê bi hev re ji bo keç û jinên navçeyê qursa destkariyê vekir. Qursiyer li wir xarmêlên ji hev xweşiktir çêdikin û dixwazin nifşên nû jî vê çandê hîn bibin. Li ser qumaşan bi awayekî hesas nexşên cûr bi cûr çêdikin. Bi morîkên rengo rengo dixemlin û tenteneyan pê ve didurin. Li vê herêmê ji van berheman re bi giştî dibêjin xarmel. Navendên Piştgiriya Malbat û Perwerdeya Gel a Midyatê ji bo keç û jinên qezayê qursa destkariyê vekir. Niha li vê tê berê ew tentenê ku çê dikirin, neqşê ku çê dikirin li malê sendiqa de hew qulanmiş dikirin. Vêje em dixwazin ev sinet dîsa werê pêş. Kevanî li vir xarmelên ji hev xweşiktir çêdikin. Xelkê herêmê zemanê berê ev xarmel bi deriyên xwe vedikirin. Li gorî bawerî ew xarmel wana ji nezerê diparêze. Zemanê diya min yê pîrka min wiha dihan ji xwe re bi çêdikirin devê dêrê xwe divekirin. Niha kî em çêdikin va. Zaf xweşik e. Mesela em malê didênin yanî ji bo nezerê û hinekê jî difiroşin hinekê jî malê dibin wilo. Kursiyer him bi sinetekê hîm dibin him jî pê debara mala xwe dikin. Jinên Midyadî dixwazin ev kevneşopiya qedîm neyê jibîrkirin û nifşên nû jî vê çandê hîn bibin. Bilindayiya Xenanisa gundê Hekariyê.